Ji bajarê Kobanê, ji bajarê berxwedanê, dema wan xweş bê temaşevanên me, bi xelekeke nû ji bernameyê Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleke me ya îro li ser hêza cewherî ye, parastina bajarê xwe. Lê beriya ku em dest bi mijara xwe bikin, em ê bi hev re li dosyeyê temaşe bikin. Jinên Kobanê jinên qehreman in ku navê xwe bi tîpên zêrîn di dîrokê de nivîsandin. Ji bo yekîtiyên gelan şer dikin. Dîrok ti carî jin ewqasî vekirî û berxwedêr nedîtibû. Cîhan cara yekem ji jinên vê bajarî dît û fêr bû ku parastina demokratîk û gavên wê yên pratîk çi ne. Ew berxwedaneke wisa ku ew bûne sembol û akola berxwedanê ji bo jinên dinyayê, cîhanê weke jinên esîl nas kirin ku rêxistineke weke DAIŞ'ê li ber wan çok da û têk çûn. Piştî serkeftî berxwedana Rojava bi encam bû. Jinên Kobanê girîngî dan ser rêxistina xwe û bi taybet jî rêbazên parastina xwe, gotinên Kobanê ket û ew ê bikeve ji aliyên jinan ve hate valaderxistin. HBJ Jin li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê avahiya rêxistinî rêk û pêk û displîn bi dest xistine. Hemû jinan di warê parastina xwe de hêzdar dike, perwerde dike û wan fêr dike. Bi baweriya ku jin ne divê bê parastin, lê divê ew bi xwe parastina xwe bike. Xebata wan ji bo gelek awayên demokratîk bûye mînak. Her wiha wan piştrast kir ku ev sedsal li dora dirûşmeya ku sedsala 21an dê wê bibe sedsala jinan, parastineke rast dixwaze. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir an em ê derbasî kolanên bajarê Kobanê bibin, nerînên gel derbara mijara xwe dibigirin. Merheba. Merheba û serçava. Çawa yî? Sax bê. Em te nas bikin? Nevê min xanim e. Min re dibê xanim Elî ez têm naskirin. Serçava tu jî ji xelkê Kobanê? Erê ji xelkê Kobanê. Serçava. Em dixwazin nas bikin parastin çi ye? Parastin, parastin hemşî ye, parastin gişkî ye. Parastin tu destpêkê ji mala xwe de dest pê dikî, zarokê xwe de dest pê dikî, şexsê xwe de dest pê dikî, pê re derdikevî meselê cîranê xwe dest pê dikî, kolana dest pê dikî. Yanî parastin hemşî ye, parastin a gişkî ye. Û te dî komkujiyek cem me çêbû Kobanî de, her kesî dî, her kesî bihîşî. We çaxê parastina me me nizanbû, me parastin çê nedikir. Piştî wê komkujiyê me parastina xwe dest pê kir. Û em heta niha jî parastina xwe dikin. Parastin berî gişkî ye, li kolanan, li cîranan, di malê xwe de, şexsê xwe de, di kar de, di kê derê dibe parastin berî gî ye. Tamam, saeta te xweş. Sax bî. Merheba yaba. Merheba yaba. Çawa yî? Baş im, sax be, çawa baş im. Sax be, em te nas bikin? Ehmed Kobanî. Ji bajarê Kobanî. Bajarê Kobanî ye. Ser çava. Ser çava sax be. Yabo em dixwazin nas bikin parastin çi qasî girîng e? Heval parastin pir önemlî ye. Însan parastinê malike malbatê xwe bike ê gelê xwe bike. Sixwe gelê xwe bike xwe jî rind e. Berê berê şerê Kobanî komkujî Kerî kominî bû, parastin tune bû. Min neza û me niza bû. Vê nexê me zana dayî, me perwerde dî cem hevala, me jiyan kir. Em ji îro ve parastinê welatê xwe dikin, ziqaqa xwe, mal mal digerin, parastinê mala xwe dikin. Em parastin ew qasî girîng in. Ev pirî girîng e. Temam, spasiya te dikim, saet xweş. Merheba. Merheba. Çawa yî? Baş im. Çawa nî? Sax be. Em te nas bikin? Ez Fatme me. Fatme wek ciwanek ji bajarê Kobanê. Em dixwazin bi te re nas bikin tu wek ciwan yanî parastin çiqasî girîng e? Em parastin dikin ino ne ku wek ino parastina eskerî tenê em parastinê jinan dikin. Jin mafê xwe bixwazin û parastinê berîgîn malbatê xwe bikin, malê xwe bikin, ino derdorê xwe, cîranê xwe, haretê xwe, piştra bajarê xwe parastinê bikin. Tamam spasiya te dikim saet xweş. Temaşevanên me me bi hev re li dosyayê temaşe kir û em derbasî kolanan bûn, me nerînên gel derbara mijara xwe de girt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, em li navenda Hêza Cewherî ne, li gel rêveberiya navendê Edla Bekir. Em ê pê re mijara xwe guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Sax bî min ji xêr hatim. Sax bî çawa yî? Sax bî spas çawa ne? Sax bî. Hevala Edle em dixwazin weke jin hêza cewherî wen rolek çawa tê dilîzin ya wan parastineke çawa dikin hêza cewherî bi te re nas bikin. Em jî dîsa xêrhatina we dikin. Em jî bi navê HPJ jin em jî xêrhatina we dikin. Sax bî. Ji xwe hêza cewherî bingeha civakê esasê proja Rêbertî ku dibê ê min ê esasî parastin e. Parastin di esasê di malan de. Çawa jin zaroka diparêze, çawa malê diparêze, çawa derdorê xwe diparêze, çawa xwe rêxistin dike. Ti dî di vê derê de şoreşa şoreşa Rojava bi jinê hate naskirin. Şoreşa ku bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi her hawî jin li vê derê hate îspatkirin. Wek di şexsê hevalê YPJ'ê de û HPJ'ê de ê ku di vir berxwedanî herî mezin kirin. Şerê yanî şoreş bi vî rengî hate naskirin lê bi şerê gelê şoreşgerî jî bi dawî bû. Hîro dinya alem ji bo parastinê teb'en tu li vir ne xwe neparêzî wê çawa tê jiyan bikî. Jiyana me, hebûna me, tunebûna me parastin e. Rast e yanî dema ku tu derdora xwe neparêzî û tu welatê xwe neparêzî û tu gelê xwe neparêzî tê çawa tu îfade bikî, tê çawa rêxistin bikî. Em jî wek HPJ jin tedî ê me piranî me em giranî xwe didin ser jin. Tedî yek jin hatî astekî ku berve rastî jî berve ewekê darê berve Hinek tişt em nabêjin. Yanî em jî dixwazin bi wî rengî nêzikî jinê di rê perwerdan re, rê civînan re, rê vî awî re em bibin sînor ji jinê re, ji malbatan re, ji zarokan re. Tiştê ku pêş dikeve hebin, tiştê hane ew. Em jî parastin ji her milî de tê xwestin. Parastin teb'en însanî ku parastinê neke nikane ti jiyanê jî derbas bike. Niha ku parastina me tune bû, me nikabû welatê xwe jî ava bikira, me nikabû va mileta jî ava bikira, me nikabû parastina vî miletî jî bikira. Lê parastin ji me her kesî tê xwestin. Ê me niha em di taybet di taxan de xwe rêxistin dikin. Jina ku di şerê gelê şoreşgerî nas kirî, a ku xwe tê de dî, a xwe tê de ava kirî, hîro nuqtê xwe li ser cehdan digirin, parastina welatê xwe û vî miletî dikin. Teb'en serê ku ew Mimij û Helebê çû, me li vir giştî bû parastina jin. Sîlehê xwe avîtine pê xwe, hevalina me bê sîleh derketibûne ser haciz gotê ka sîlehê we, me got em xwe sîlehê xwe ne, em xwe sîleh in. Em vî welatî xwe diparêzin, em naxwazin zirar bi miletî me gê, ji ber ku tiştê mezin me re derbas bû. Em di qetliamê mezin re derbas bûn. Di nav de şerê Kobanê de jî em derbas bûn. Wer qasa miletê me, wer qasa dijminekî hov bû. Qas miletê me koçber kir, wer qas miletê me di avan de hate xenqandin, qas miletê me derbasî Bakurê Kurdistanê bû, wer qas miletê me her yek bînê teyrekî firiya li ciyakî sekîniya. Kê kir? Dijmin kir. Lê em jî pêşî va tiştan bigirin ku negê astê ku dîsa bibe car di caran bibe. Em jî ser vî esasî wek parastin heya ku ji me tê em gel biparizin. Heval Edle te di nav biborîn te di nav gotinê xwe de anî ser ziman wek şerê Kobanê şerekî pir bû bi nav û deng û dîrokî. Yanî dîrokê ev şer nivîsand. Weke jin. Me didît hejmarê jin di di şerê Kobanê de bêtir bû. Jin roleke çawa di parastinê de lîst li wê demê de? Ê teb'an tu jina ku ku xwe di xwe kire pêşeng, jina ku bi tîlîliyê xwe, bi ala xwe YPJ'ê, bi di di bi di xaniyan de çik dikirin, di derê ku dijmin êrîşî wan dikir, bi we tîlîliyê xwe, bi rengê xwe, bi çalekiya xwe, bi dengê xwe dijmin di Kobanê de şikênan. Jina ku Pêşeng ku vê şerî kişand jin bû. Dijmin jinê jin ji jinê hêbet digirt. Ji xwe yek hate girtin got em jinê tirsin. Em hîç ji peya natirsin beşa em ji tîlîliyê wan ditirsin. Jina ku soz da vê Kobanî soz da got em Kobanî berra nadin. Yek şehade hevala Derya bû. Bi qilîjê got ez vê qilîjê xwe berra nadim heya ku niqurtek xwîn di canê min de heye. Destê xwe kirine destî hev jinê Top û tank ser wan re derbas bûn ku bira derbasî Kobanê nebin. Em xwe şehadeyê vî tiştî ne. Jina ku got ku serî rakir di Kobanê de di dîrokê de hate nivîsandin jina Kurd bû. Jinê xwe rêxistin kir di milî sîlehê de, milî siyasî de, milî rêxistinî de jinê xwe girt. Ti kes nikaribû li pêşiya va çetan bisekîne. Ew çeteyek ku hova ku dihat serê îsana xwe dikir, ar berda îsana, îsan dikirine bîran, çe dikirine feratan, yanî her rengekî îsanek dikuşt. Lê jinê li hamber wan serî rakir, rastî jî jinê pêşengtî kir wekî YPJ, wekî Hêja Star a ku dirîja xwe berra dan nêv Kobanê, ew jinê ku bi cil û bergê xwe û bi sîleha xwe xwe berra dane nêv gelê Kobanê, me jî hêz û quwet ji wan jinan girt. Çawa ku hevala Brîtan teslîmkarî qebûl nake, heya sîleha xwe li erdê de lê dixîne naxweste sîlehê xwe dest dijmin keve. Hêz û quweta me jin, me gî ji wan hevalan girt. Hevala Zîlan, Di hundirê dijmin de xwe teqand. Hevala Arî Mîrkan li Miştenûra Rengîn de xwe teqand, wan qet çete kuştin. Hêz û quweta me ji hevala Destîna bû, hevala Zehra bû, hevala Arîn bû, hevala Rengîn bû, hevala Rûken bû, hevala Hêlîn bû. Hevalê ku di vir de nav dixwe dan û rast her yek jî bû pêşengê vî welatî, vî miletî, hêz û quweta me jî ji wan bû. Me çi dikir? Me jî hêz ji wan digirt, me cilê birîndarê xwe dişişt, me şîvê wan dikir, me xebatekî bi vî rengî li kêlekê hevalê xwe dikir. Teban ku ew ew hêza tune belkî me jî nikanibû em di wir de biparin. Heywanekî di ciyekî tu nêzik dibî ew heywana parastina xwe dike. Tiştî ku bi ser me de hatiye em jî bersiva xwe didin. Me jî bersiva xwe da yanî. Îsanî ku ku were welatê me dagir bikin û miletê me bikujin, î dêlîn em jî bersiva xwe didin, em jî li hamber wan tekoşînê dikin. Heval Edle ana berî HPC jin yexekê hatibû avakirin. Yanî yexekê dema hatû avakirin hemû jinan berê xwe da yexekê. Wan jî dixwast di alî leşkerî de, di alî ew jî rajin çek li ser mil, ew jî parastina bajarên xwe bikin. Weke Kobanê yanî hîn sîstema eşîrtî û hinekî sîstema hişk di nava eşîrtî de hebû, neqebûlkirina ku jin derketana meselen çek li ser milê wan di nava civakê de biçûn û bihatane. We ev sîstem çawa şikanand? Yanî çawa we da îsbatkirin xwe, çawa we civak hêşt qebûl bike vê tiştî? Em dixwazin bêtir vê ji nas bikin. Rast e, tu dî em di malan de bûn. Em di malan de bûn wek eşaîrî di miletê Kobanê eyb bû. Ku tu biçî derekê eyb bû, tu qîzikî, tu jinî ji mal dermeke, tu ê malê yî. Tu zaroka wina malê bi hev de tu va ê bûyî. Lê wa çaxa ku di 19 tîrmeyê hate avakirin, hevalê me jî tek û tuk hatin di Kobanê de, de dî berê me cebawî kar dikir, cebawî me dizî bû. Me cebawî kar dikir, em ji cebawîyan derbasî komînan bûn. Me dixwazî ez bingeh bêjim, em derbasî komînan bûn. Em ji komînan derbasî meclisan bûn. Em ji meclisa derbasî saziyan bûn. Sazî 19 tîrmehê ku wexta sîstema nîzama behs me ji nav xwe derxist, me saziyê xwe ava kirin. Saziyê me Kongra Star bû, mala jin bû û cî aborî bû û zimanê kurdî bû. Va çar va çar saziyana di sera kevn de rehet het hate avakirin. Yanî bi hejmarek biçûçik we dest pê kir heta Erê êjmar çar çar sazî bûn. Êjmar mala jin, Kongra Star, aboriya jin û asayîş. Em çar ne asayîş jî natibû û zimanê kurdî bû çar bû. Bi vî rengî rehet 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 hîdo got got em çi bikin? Got em e asayîşê na YPJ'ê ava bikin. Di va ser di di kantonê de YPJ hate avakirin. YPJ bi cil û bergê xwe û bi rengê xwe û bi makîne û xemilandina xwe me di Kobanê de seranserî Kobanê me gerand yanî îspat bû ku. Yanî YPJ ew bû. Hêzeke jin çêbû. Artêşeke jin di Kobanê de hate avakirin. Piştî YPJ hîdo gon em asayîşê ava bikin. Yanî tiştê tê bîra min asayîş rabûn bi rengê cilê wan û bi makîneyê wan û bi ala wan hîdo me asayîş ava kir hindik hindik. Dema me asayîş ava kir got hîdo YPG. Me YPG jî qutik li wan bûn. Alê YPG li vir bû. Berê ne cilê YPG bûn. Qutik û patron bûn bes ala li vir bû. Ew jî bi wî rengî û kefiyê xwe li dor serê wan bû û hevalê xwe jî bi vî rengî YPG ava kir. Pê re got ya HPJ jin. HPJ jin jî bi cil û bergê xwe yê kurdî, bi keras û xeftanê xwe, sîlehê xwe davîtine pî xwe, kolanê xwe re dimeşiyan parastina milet dikir. Em parastina civakê dikin, ne eskerî bû. Lê milekî jî tê eskerî ku dem îsan sîleha davî pî xwe ew jî eskerî ye. Hinek gelek îsan dihatin nav me digot hûn Kobanî hine nîzama behş nava re bû. Hûn çawa xwe gî hûn rêva bir we xwe gî topî hev kir. Lê berê gelê ku xwe rêxistin kirî ti ew îfadekirin şîn tune. Te berê xwe rêxistin kirî yan te xwe îfade kiriye. Te xwe anî astekî ku te vî karî re derbas bî. Lê wê çaxê te dî dijmin hebû me diçû bin daran de civîn çêdikir. Me diçû malan de civîn çêdikir bi dizî. CD hebûn. Me CD vê dixistin, me ji xwe re guhdarî dikir. Bi vî rengî rehet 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 însanekî ku hinne, minê ku guleke ku hinne vebê, em jî Di riyê rêxistinê û perwerdê re we. Riya rêxistinê re, riya perwerdan re, riya ku pêşiyê me vebû rehet rehet. Hîdo malbatê jî dî ku xeteke azadî ye, xeteke baş e. Gelek însanê me, miletê Kobanê destê qîzê xwe û xortê xwe digirt, anî teslîmî rêxistinê dikir. Digot ji we re hûn ji kê re dikin. Ew jî tiştekî yanî hatî qenaetiyeke di riya hereketa me re, riya proja Rêbertî re, riya perwerdan re, riya ku jina xwe ji çiyan berra dan ne vî gelî wek rihek di vî gelî de ava kir, jin ji tunebûnê kir hebûn, jina ku kole tiştek nezan bû îro jinê heqê xwe dew dike, jin bi jinê îro diêşe, îro jin bi jinê mehkeme dibe, îro jin bi jinê rêxistin dibe, îro jinê xwe di dinyayê de îspat kir. Îro jinên me cil û bergê xwe yê kurdî yê eskerî derbasî welatan dibin, dewletan dibin, hevdîtinê xwe dikin. Lê va fikra ku Rêbertî jin kire, çawa di hîn Rêbertî dibê min jin nêvê rê de hişt. Lê ku hîn temam bikira wê jinê çi bikira? Yanî seroketî bi xwe dibê, dibê jina ku min nêv yên nêvî rê de hişt. Em dixwazin, em jî dibên serokê me rastî jî pir şansekî mezin da me. Em xîzik bûna wanî em bihatana deran memnû bû cem me em wek eşaîrî nabû ku em derketana. Ser me zor û zehmetî malbatê jî hebû. Zor û zehmetî nîzama behs jî hebû. Nîzama behs ji vir biçî vir xebar dihatin. Belkî malbata min belkî salan di hepsan de radiket. Malbatê min welatparêz bû. Malbatê min însanê rêxistinkirî bû. Teban însanê rêxistinkirî ji rêxistinê jî derdikeve. Di wir de çanda xwe digire û derdikeve. Malbatekê, malbatê me malbatê şehîdan in, malbatekî rêxistinkirî ye. Her malbatekî fikrek da zarê xwe, derdorê xwe. Em jî bi vî rengî gihîştine bi vê asteyê, bi xeta şehîdan. Hîro şerê gelê şoreşgerî li Bendava Tişrînê jî hate diyarkirin. Gelê ku xwe rêxistîn nekira berê gel li xwe me xatirê mirinê xwest. Me tabûtê xwe birin, me kefenê xwe bir, me tixtorê xwe bir. Şer û gel li Bendava Tişrîn hate diyarkirin. Ana te anî ser ziman şerekî gelekî giran li Bendava Tişrînê çêbû. Weke şerê gelê şoreşgerî li vê derê li Kobanê, weke HBC jin yanî we tedebîrin çawa girtin ji bo parastina Kobanê? Tedî wexta ku me got bendav here ji xwe Kobanî ji darê. Seramserî Rojava dare, me jî tekbîrê xwe girtin, me xwe rêxistin kir, me sozê xwe jî da û me xatirê xwe jî xwest. Me got çi were xwestin em wek jin, taybet gelek HPJ çû bendavê. Gelek ê me rêxistin kirî ku sîleh davîtine piştê xwe ew naçûn. Ê ku xwe li mewziyan dîn, ê ku xwe li ser yan cehdan dîn, ê ku ew tirsa derbas kirî, wana xwe lê qeliba. Rastî jî bingeh wir bû. Dema ku em çûn ciyê ciyê Qesedê û ciyê YPJ'ê, wê çaxê me got em gihîştine ciyê hirmetê, em çûn gihîştine ciyê ciyê pîroz. Me mirina xwe nanî ber çavê xwe. Me çi jî kir em westa nebûn. Em 24 saetan li ser nigan bûn li kêleka bendava xwe û eskerî xwe bûn. Rastî jî kedek hate kirin. Şerê gelê şorişgerî di wir de hate diyarkirin. Şer û gel û hesin û milet bi hev re bû. Bi hev re hate diyarkirin. Rastî jî me gor hatî xwestin, me parastin jî kir. Lê em çi qasa bikin em deyndarê Rêber Apo ne. Em dê ê ku li wir şehîd kete bira serê Rêber Apo sax be û serê gelê Kurd tevayî sax be, şifayî ji birîndaran em dixwazin. Em ne poşman in. Taban însanekî darê tiştekî wê yan tê bidî yan tê bistînî. Lê me da lê me stand jî. Dawî jî me kilîta bendavê kire destê xwe. Me daxuyaniyê xwe jî da, me moral bi coş, me dawî jî daxuyanî da, me sifteh jî da me da û me dawî jî da. Serkeftin a me bû û bendavê ji ti kesî moralê xwe û coşa xwe li bendavê nekirin û ew û hesreta dilê wan da ma ku batana li bendava Tişrîn rûniştana, nigê xwe bi ava ava Feratan de berdana ew ciya bikirana aîdî xwe, lê bi tekoşîna me bi xwîna me me serkeftin a me bû. Erê wek hat naskirin yanî wek HPC jin jî di her qadê şer de jî parastina xwe dike û li milê şer jî cihê xwe jî li wir digire. Tu weke rêveberiyê HPC jin a Kobanê yanî ez jî dixwazim nas bikim bê rola HPC jin ana di nava Kobanê de heta çi astê dikare binirxîne, heta çi astê roleke xwe lîstî û bandoreke li ser civakê kiriye. Em dixwazin vê jî nas bikin. Rast e niha ne dibêjim ez bim jina ku di HPJ xwe îspat kir, jina xwe rêxistin dike dixwaze derdora xwe jî rêxistin bike. Artêşa xwe mezin bike. Em wek bi parastin em dixwazin artêşa xwe mezin bikin. Em jî wek artêşeke bi parastina hevalê jin çawa jinê xwe bi cil û bergê xwe îspat kir, em jî HPJ jin bi cilê xwe û bi bergê xwe û bi gotina xwe em parastina xwe dikin. Hîro hezara jinê me radibin parastina Newrozê dikin, parastina meşan dikin, parastina mîtînga dikin, parastina ku ku tu bi rê dikevî bi rengê xwe, bi rûmanê xwe kêlekê milet dikeve naxwaze ku milet wanî bibe wanî bibe. Parastin bi vî rengî tê kirin. Jin hîro darê meşê dirêj de HPJ cî xwe digire di meşê ji bo rêbertî di konek tê vegirtin, mîtîngekî mezin tê kirin, em dorê heya sibê disekinin, parastin dikin. Çi tê xwestin em li kêlekê wê hereket û gotina xwe ne. Û çi tişt ji milî rêxistinî de tê ser piştî HPJ, YPJ, HPJ jin, HPJ jin pê re radibe. Wek şerê gelê şoreşgerî em tim dawa şerê gelê şoreşgerî dikin, em tim dixwazin di gel de ava bikin, rêxistin bikin. Şer û gel bi xwe bi hev re wek xwişk û bira ne yanî. Em jî di vî milî de em dixwazin di mêjî gel de rêxistin bikin, zengîn bikin, zarokê xwe biparêze, mala xwe biparêze, cîranê xwe biparêze, xwe tevî vê şoreşê bike, şoreşa me hac e ku tevlî bibin, xwe rêxistin bikin, em artêşê xwe mezin bikin. Hîro dinya alem çavê xwe li Kobanê ye, çawa Kobanê ye hesretê ku wê Kobanê bibînin, lê em jî liyaqî wa hesretê bin, liyaqî wî miletî ku me dikine hemêza xwe, miletê ku me dikine çavê xwe bi xwîna şehîdan, bi tekoşîna me, bi keda me hîro em gihîştine vê astê. Ne ku tekoşîna me û ne bi vê ewa me ba, belkî hîro ke hîro dijmin em vê derê nedîştin. Wek serê kanî û girê girê spî û Efrîna rengîn û te dît miletê ku elawî ji to kirin, belkî em jî hîro gî werga biban. Lê me xwe ji hev re kire sînor. Me xwe ji hev re kire mertal. Me di rê siyasî de, rê rêxistinî de, ji her hawî de me destê xwe kir yek. Me gelê xwe dev jê beraneda. Em tim li pêh wê xeta ku Rêber Apo bûn, tim li xeta hereketa xwe bûn. Çawa ku hereketê em ji tinebûnê kirine hebûn, lê em jî wê gelê xwe ji hebûnê bikin, em ê ji tinebûnê bikin hebûn. Hîro dinya alem çavê xwe li me wek Kobanê xweser e. Ti kes nav me de tune, em gî em gî Kurd in. Lê Kurd jî rastî jî ti kesî re teslîmkarî qebûl nake. Ji xwe li kêlekê me em cebê dane jî. Ti mabênê me û Tirkan tune. Tirk jin tim Hedefa xwe jin e. Dixwaze wê jina ku siyasetê dike, jina ku jinê rêxistin dike, wê jinê hedef digire. Lê bi hezaran ew jina cî xwe çêkirî tê de, ew jinana tê de şûnê wê digirin. Bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi gotina xwe, bi sîleha xwe, bi her awî jinê xwe rêxistin kirî, teslîmkarî qebûl nake. Çi qasa ku li teyare li me xînê, çi qasa ku ew rabe li ser me mij û dûman ke, lê me helwestê xwe daniye, me sozek da şehîdê xwe. Çi qasa em di qetlîamê mezin re derbas bûn, Kobanî. Di saetan de 500 însanî me kuşt, kal, pîr, zarok. Dema em çûne bendava Tişrînê dîsa em bê bê top û bê sîleh bû em derbas bûn. 24 saetan teyrê xwe li ser serê me ranekir, wek qas sîlehê giran avîte me. Wek qas teyrê xwe di nêv me de lêxist, dinya alemê gî dî. Lê ji bo me kesî ti deng nekir. Nego va mileta bi qasa bavê zarokan ê di rojkê bav dê herdî çûn, zarok çûn, ciwanê me gelek çûn. Lê em bê sîleh derbas bûn. Dinya ji bo me bêdeng bû. Rastî jî va jî em dibên em destê xwe bikin yek. Îna bes e va tiştê ku bi serê me de tê. Em xwînê naxwazin. Em aştiyê dixwazin. Em wekheviyê dixwazin. Em di ser welatê xwe ne, me ti êrîşî kesî nekirî, me ti welatê kesî dest negirtiye. Ku va êrîşî ku miqere ser me de tê, dijminê ku dixwaze me biperçiqînê, me tineyî bike, bi sedsalan xwe da bendê Kurdan. Lê Kurd ne Kurdê berê ne, Kurdan xwe rêxistin kir, Kurdan çavê xwe vekir, mîjî xwe şixuland. Kurd hîro li hamber top û tehran sekinê, hîro li ber tangê giran jin destê xwe dikin sîlehan disekinin, gulê xwe li serê xwe digerînin û tilîliyê xwe bi rengê xwe li kêlekê top û tehran disekinin. Ew jina ku sivîl, ew jina ku rêxistin kirî hîro ti caran kesî natirse. Em dibê tim jî serkeftin wan me ye û bijî Serok Apo. Spasiya te dikin Rêveberiya HPC Heval Edle Bekir gelekî spas te ji demê xwe da me. Temaşevan me bi vê awayê em giyan dawiya xeleke xwe. Heya xelekeke dî û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.